Duh êvarê hêzên Tirkiyê li ser sînor teqe li çend malên welatiyên bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê kirin. Jixwe Dirbêsiyê li ser sînor e. Jêdereke taybet ji Dirbêsiyê ji Rûdawê re got, Serbazên Tirkiyê, cendirmeyên Tirkiyê malên çend welatiyên Kurd li taxa Xerbê ya Dirbêsiyê dane ber guleyan. Çar welatî birîndar bûne û ji bo nexweşxaneyê hatine şandin, di nava birîndaran de jinek û zarokeke neh salî jî hene. Li gorî çavkaniyên xwecihî di teqeya artêşa Tirkiyê de Lorîn Kalo 30 salî, Dawûd Mistefa 30 salî, Muhammed Tewfîq 18 salî û Nesrîn Muhammed û ew jî neh salî ye birîndar bûne. Jêdereke taybet ji Dirbêsiyê ji Rûdawê re got ku duh berî ku hêzên Tirkiyê dest bi teqeyan bikin, alîgirên PKK li Dirbêsiyê şahiya salvegera damezrandina wê partiyê kiribûn û di şahiyê de teqeya kêfxweşiyê hatibû kirin, yanî fişek teqandibûn, hinek ji wan fîşekan jî li aliyê Tirkiyê ketibûn, êdî piştre jî hêzên cendirmeyên Tirk ew dever dane ber guleyan. Ev jî dîmenên dîmenên wî cihê wan cihanin, wan malan in ku hêzên Tirkiyê teqe lê kiribin. Hûn dibînin ew fîşek li nava malên welatiyan ketin. Ev yek ji wan welatiyan ev dîmen ji Rûdawê re şandine. Kesên ku teqe li mala wan hatiye kirin ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve ev dîmen girtine, ev dîmenên wan teqeyan in. Ev Dirbêsî ye, taxa Xerbê li Dirbêsî ye. Ev jî sînorê di navbera Dirbêsî û Bakurê Kurdistanê de ye. Hûn dibînin ev dîmenên ku ji bo Rûdawê taybet hatine şandin. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li bajarê Hesekê çekdarekî DAIŞ'ê ku destê wî di gelek êrişan de hebû girt. Ew çekdar ji Hesekê bû û destê wê di wan êrişan de hebûye ku diçûne ser cihên sivîl û saziyên rêveberiyê. Asayîşê got ku çar kesên girêdayî hikûmeta Sûriyê ku destê wan di tevlîheviya Dêrezorê de hebû ew jî hatine girtin. Li gundê Sicêrî, gundekî Dêrezorê ye, di teqînekê de çar çekdarên Berevaniya Niştimanî ya ser bi hikûmeta Sûriyê ve hatine kuştin, 20 çekdarên din birîndar bûne û ji bo nexweşxaneyê hatine rakirin. Li aliyê din Rêveberiya Xweser ragihand ku hêzên Tirkiyê bajarokê Zirgan û her du gundên Rebîat û Dada Ebdal li Hesekê bi dijwarî topbaran kirin û Ji ber wê yekê jî karmendên şaredariyê û saziyên xizmetguzariyê neçûne ser karê xwe. Her wiha zerareke mezin gihîşte mala xelkê û firneya mezin li wê derê wêran bû, 20 gundan nanê xwe ji wê firnê dibirin.